Ji bernameya Geştyar dem baş temaşewan hêja. Bi bernameyek nû li gundek nû em dîsa li pêşberî we ne. Vê hefteyê em li gundê Kerxê yê girêdayî bajarê Bismil in. Gundê Kerxê ji navenda bajarê Bismil 15 kîlometre dûr e. Ev gundê ku li pişt min dimînin ango gundê Kerxê ji 165 malan pêk tê û gundekî ku bi çandiniyê re mijûl dibe ye. Belê, çendek din em ê biçin nava gund. Em ê hewl bidin bi şêniyên gund re biaxivin û rojekî bi hev re parve bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Qewet bejwere işçi ne lazım in. Çawa deng nehat. He dibêjin em li ber işçiya digerin. Temaşevanên nêja bi rastî hûn jî ji xwe temaşe dikin. İşçiyek wek min jî zû bi zû nayê dîtin. Mal dûr e ji vir. Mal ba mekteba kevin. Sporek baş jî dikî. He? Yani tu hîn ser xwe yî ta tu ji wî wî alî bajêr tê. Merheba em dikarin we nas bikin? Merheba ez Emîn ji gundê Kerxê me. Belê kekê Emîn ka ji me re behsa Kerxê bike. Gundê Kerx gundek çawa ye? Gundê Kerxê gundkî xweş e. Pir xweş e. Em dixwazin em werin naskirin û ev e yanî ka em ê vê çê. Tê de çend mal hene, kî dijî? Mal sed nêzîka 150 mal e. Nifûsa wê jî dora nêzîka 700 800 hebî ye. Erê ev gund ji kengê ve ava ye? Ev gund aslında gund gundê macira bû. Wê çaxê gund ne gundkî pir kevn e di 1950 wana de bû. Dibêjin 1930. Ew e, eyne. Ji hingê ve ava ye. Ew ava ye. Erê baş e. Tu di vî gundî de çi karî dikî? Vî gundî de wela ew e pambû ye, garis e, heywan in. Erê. Wan xwedî dikin. Erê vê geliyê tu çi dikî? Me te ser vê rêyê girtiye. Ara kal ber serê heywana me. Ber serê heywana. Hewce ye tu şivantiyê bikî? Na, ew e heywanê min î malê ne ji xwe bîskî tên ber serê wan. Erê bêhna te bi wan derdikeve. Ew e. Erê ê baş e. Niha dema gundê Kerxê tê gotin li derdorê çawa tê lênêrîn? Lênêrîna wan çawa ye? Nêrîna wan gundkî şîrîn e, xelk ji miletî pir hez dike. Yanî welatparêz e. Erê baş e. Em spas dikin. Niha tiştek diş te pirs kim. Ya rast serê bernameyê de te got pirsê zêde zehmet ji min pirs neke. Li gor wê. Tu çend salî yî? Ez 42. 42. Çend zarok hene? Heft heb in. Em bêjin hevjîna we nexweş ket. Ji pêl wê ve hûn dikarin çi karî bikin? Em nikarin tişkî jî bikin. Tu bê xwarin bê av bimînî çawa bibe? Em çawa bikin? Çawa? Em tişkî jî nikarin bikin. Ew e van heywanan e û cenatiya me ye. Nexwe em bibêjin ku hevjîna we nexweş ket. Piştî heftiyek şûn de hûn ê beriya wê ji vê jiyanê koç bikin. Erê. Tu nikarî tu tiştî bikî. Em ê çi bikin? Tu nikarî nan û avekî jî bixwî. Yanî me zarok gava em herin em ê de em ê çi bikin? Em herin dinya dina. Erê welehî wê demê divê tu qedrê malê bizanibî. Ê zanin tabî kê. Erê. Tabî zanin. Baş e gotinek din hûn ji me re bibêjin heye? Na sax bî Xwedê ji te re. Baş e em jî spas dikin xatirî we. Sax bî. Ji ku tên, bi ku ve diçin? Gola xwe digerin. Ev Diçin ku? Ba dewara. He, dewar li ku ne? Hewla. Li wê de ha nîşan didî. Dewar yê we ne? Ê hevalan em derin ba wan civatê. Diçine diçine ku? Diçin civatê. He civatê. Qasa din bi kesek din re jî em axivîn ji bo dewara ku ew jî yê min in. Yanî ev çawa çêdibe? Diçin ba wan. He ne yê we ne? Na ne yê me ne. Yanî li vî gundî herhalde sebra şêniyên gund bi dewara tê. Yanî li ber wan sekinandin sebra wan tîne. Ka em ê çawa bikin? Başka îşkî heye em Yanî rast e. Başka îşkî heye em bikin. Vêya wek kar dibînin. Çawa yanî? Yanî çûyîna cem dewaran li cem wan sekinandin, bêhnstendin wek karekî hûn dibînin. Na bêhna xwe fire dikin. Erê baş e. Niha wekî din tu li gund bi çi ve mijûl dibî? Hayê min got ya ez îş hebe em dişixulin. Yewmiye îşî ji xwe dizanî. Ew e îş hebe em dişixulin, tune be em digerin. Erdê we bi xwe jî heye? Erdê me tune. Tune. Ji ber çi her kes li gund erdî heye, kêm be zêde be heye? Tune ê me tune. Zêde parçe bûye. Zêde parçe bûye, aile mezin bûne, nemane yanî, erd nemane. Lê li gund tiştek ku te dihêle çi ye? Ez bêjim çima tu naçî bajarê Amedê an jî naçî Bismil li wê de najî lê li gund dijî? Ê artiyê gund e. Gund em bêjin zêde mesrefa me re nare. Avayê ji xwe kanî manî hene û derketina derve parqa û qehwe mehwe tune in. Mesref hindik dere ji xwe malûm e heyat zor bûye. Ji ber wê em gund tercîh dikin. Erê. Ji ciwaniya te di derbarê vî gundî de tişta herî xweş di bîra te de mayî çi ye? Vê gavê tişkî nayê heşê min. Nayê. Baş e em spas dikin bi xatirî te oxir be ji te re. Sax bî. Niha ez di serî de pêşî em we nas bikin. Navê we bi xêr? Navê min Hecî Hesîna ye. Dayika Hecî Hesîna, tu çend salî yî? Wele 65, 66. 66. Çend zarok hene? Wele zarokên pir in. Na, nayên jimartin. Na. Te di zarokê çenda de dev jimar, dev ji jimartinê berda? Eva lawkê min. Hawa li bira ba bavê xwe ye, wî ana li bawe bû. Ew ê qasa din li xwarê, erê. 17 salî ye. Ew 17. Piştî wî çend heb çêbûn? Ew, ew. Yê biçûk ew e. Yê biçûk ew e, erê. Te, te jimar ji me re negot, di serê me de wek pirznîşan ma. Na wele hew ew. Na her wana sewal bikin peyva. Em ê ji wan jî sewal bikin. Niha, niha li vî gundî tişta li xweşê te diçe çi ye? Tiştê xweş? Erê. Her tiştê gundê me xweş e. Mesela çi yî xweş e? Me heye xweş in em xenê dibin. Di hêla çandiniyê de çi xweş e? Hêla çandiniyê de em pembo, misir, tene em gişî diçînin. Erê havîna hûn çi diçînin ji bo xwarina malê? Firingî ne, bacan in, îsot in, em her tiştê diçînin. Ew jî ne xweş in qey? Belê ew jî xweş in. Te behsa wan nekir, min got belkî aciziyek te ji we hebe. Na wele ecizî min tune, em xwediyê wan a wan em zibil dadigirin em. Erê. Ka ji me re behsa rojeka xwe bike dayê. Ka zê roja xwe çi bibê? Serê sibê heya êvarê tu çi dikî ji me re behsa wê bike. Heta ev em nav dewaran em karê bexça dikin, ev em xizmeta zarokê xwe dikin. Başka tişt tune ye. Zarok vê xizmeta we dibînin, li gor wê qedrê we digirin? Vê wele zarokê me heta niha xatirê min zanin. Bavê wan sax e, xatirê min zanin. Yani ku bav rehmet bike qey wê nizanibin? Îşelle, îşelle. Te dîsa pirsek wisa got yan serê me de dîsa pirs nîşan ma? Ser wan dimilîne wela kêm li eskeriyê ev şev bi ro xew li min tune. Erê, ê baş e. Em jî spas dikin ji we re em vêga berê xwe dine vî alî. Ka navê we bi xêr? Navê min Wesîle ye. Wesîle Axkule. Erê dayika Wesîle, ka tu ji me re behs bike li vî gundî jiyana te çawa dimeşe? Wela jiyan hîç nexweş e ji xwe gund e û wela heyata me yanî temîz hewa heye ema heyat zor e. Serê ez bê tu hefta di radibî ga sêleka rêdikî ga heywana ga hewş in ga rêx e ga bexçe ye hema nexweş e lê yanî hewakî temîz e Xwedê giravî. Yanî niha me ji çend heb zilama pirs kir. Me got hûn çi dikin? Got em diçin cem dewara bêhna xwe vedidin. Yanî paqijiya dewara hûn dikin ew jî çin ber serê wa bêhna xwe vedidin. Ji sedî ne yek pîrek dikin, pîrek binê wan davên, pîrek êm dikin, pîrek didoşin, pîrek berdidin. Yanî çawa ye belkî yek jê kêfayî jê re were û xwe ber serê wê de heya naxire here. A zilam vî hawî dikin. Ji bo kêfê çin cem de were. Ew jî kin lê nêre qey pê kêfxweş dibin. Wele temaşevanên hêja yanî ev hêstek çawa ye çûyîna ber dewara û hinek bêhnvedan bi rastî jî cara ewil em rast tên em matmayî mane niha kam bifikirin. Ev karê hûn dikin bila zilam bikin wê tiştek çawa derket ba holê. Nakin dinyayê heya dinya çêbî heta na hîn pîrek û zilam nebûne wek hev. Li gundan jî li bajaran dê bi kêm kêm bûne yek. Çunkî pîrek îkincî vatandaş însanî yanî ne wek hevî ne eşîtin. Erê ez ji bo vê em dikarin çi bikin? Em dikarin ji bo ji vê hayî çi bikin bira em bên bira pîrekê me gelecexa xwe bixwînin. Heya em karibin nesîlên û bira keçik bixwînin ji xwe re. Heyata me dî bira ew nebînin. Zemanê berê em kesî me neda xwendin, me pir xwest digot pîrek û xwendin. Pîrek nerin mekteba, pîrek ne baş in. Halbikî çi ferqî heye ka? Pîrek çi ye, zilam çi ye? Önemlî olan ma narin bi qolqa we tîna lîzin bi aqil ew dikine. Rast e, rast e, saet xweş. Birê min yanî em wekeviyê dixwazin û wele em pîrek û zilam dixwazin weke bin. Pîrek ezilmî dibe li gunda. Lê ji bo ku jin û mêr wek hev bin divê divê di vê mijarê de hewldanên we hebin. Yanî hewldan ji alî zilama ve nayê. Ka hewldanê me zilam wele zilam yanî pîrek bixwaze kare xwe bi zorê de. Mesela ka me nevî çi bike? Ê bi Quran derin hikûmat jî nayê lê. Ew jî li me dixe û zilam jî li me dixin em di her du ciya jî ezilmî dibin. Welehî yanî hûn jî şivekî qalin li malê bihêlin dema zilam xwe xeyidandin yekî li ser yî goyî bidin. Oo Quranê wê şiva jî ded bişke bi yekî lê xwe dal be xebrê. Zaroka jî birêxistin bikin bi hev re êrişî bikin. Ê ma bira ew jî yê radibin pîrek jî xwe kêm dike heê lawikê sêlekê lawik jî lê keçika dixin. Em pîrek bi xwe em bi disteyê lawik digirin tew. Lê lê we got lê we got divê bixwînin divê zanebûna xwe pêş bixin ê ma ev ji bo nava mala we jî ne derbasdar e bila ew jî bixwînin bila ew jî bi çavekî rast li cîhanê binêrin. Yanî em em di heya karin sêlekê em ji xwe çar hebin du kurik in du keçik in me eşît ew kiriye edêm gere bixwînin keçika Hem tu dibêjî li zarok yên kur li yê keç didin hem tu dibêjî em we wek hem mezin dikin. Wê çaxê ez alî yê keçik dikim. He min min xelet fehm kiriye. Ez bîş nakim. Saet xweş min xelet fehm kiriye. Yanî em wer ez wer ew dikim yanî lê yanî bala min lê bi Bi qaweta xwe tadê li pîreka dikin. Çunkî gucê lawika jê keçika bêtir e ya. Heya ew ji fehm bikin qey. Erê baş e. Baş e. Tiştek din hûn li axaftina xwe zêde bikin heye? Na birê Xwedê emrê we re hûn sax bin, Xwedê emrê we dirêj ke. Ka zê bêjim çê? Ez bêm dinya bariş û em dê ji pîreka re azadî wele em ev ya dixwazin. Erê baş e. Em jî spas dikin bi xatirî we. Bîn di xweşiyê de. Belê temaşevanên hêja Niha germ e û em li derve digerin. Me civatek dîsa ji xwe re dîtiye, em ê vêga sohbeta xwe dîsa berdewam bikin. Pêşî em wan nas bikin. Em pêşî dikarin we nas bikin? Hecî Helîm Demir. Baş e. Yê we? Ez jî Eskerî Aq. Ser çavar e. Ka pêşî ji me re behsa gund bikin, dûr em dest bi sohbeta xwe bikin. Gund, navê gund bi tirkî Goksoy, bi kurmancî Kerxa Macira jê re dibêjin. Gund 150 mal e. Jiyana wan Bi normal bi çîfçîlixê ye. Pambo dajon, garis dajon. Heywanê her heywana xwedî dikin. Ew tiştê wa dikin. Garis çawa tê çandin? Hûn dikarin ji me re hinek behs bikin? Garis piştî pazdek 20 rojê de em ê garis biçînin. Yanî baran tune be em ê biçînin. Garis em ê bajon, em ê erd xweş bikin. Û em ê mîmzerê garis bajon. Mezin dibe em av didin. Yanî piştî we çand şûn de çiqas wext hûn ser ve tên? Em diçînin çiqa wext hûn ser de tên. Wek pazdeh 20 roj derdikeve şîn dibe em motor çapesî dajon. Em gubre dikin. Em av didin. Piştî av didin di meha niha heşt heşt niha wan de em diçinin. Em bi çaxê yanî di qada eş dibe em diçinin wî, diçinin bin difiroşin. Erê. Lê pembû çi wextî diçînin? Pembû di meha diha wan de. Piştî garis radikin? Piştî garis mehkî. Yanî di salekî de du cara hûn çînînê dikin? Na, carekî. Carekî. Garis ayrî çînin, pembû ayrî çînin. Ew erd vala dimîne. Erd vala dimîne. Baş e. Niha em li vî alî jî bizîvirin. Ji bo gundê Kerxê hûn çi dikarin ji me re bibêjin? Gundê Kerxê gundkî dîrokî ye. Û gundkî welatparêz e û ji her derê tê naskirin. Her kes zane gundkî çawa ye û ji xewlê hecî ne ku jiyana me ser çiftçilixê ye û însanê heywanî hebe bi heywan micadele dike û wekî din jî wan yanî û heyat tedî de heyat muşterek e. Li ba me ev ya pîrek e ev ya zilam e ferqî bikin ferqî nekin tişkî wanî tune li cem me. Erê, ê baş e. Niha we got gundê dîrokî ye, gund wisa tê naskirin, nizam çawa tê naskirin. Wekî din şêniyên gund bi vê re mijûl dibin. We gelek tişt gotin. Di vaqa tişta de hûn çi karî dikin? Em ji kayê heval ne got îşê karê pembo ye, garis e. Dema min ji derve ve wisa li we rênd, wek zêdetir kesê ku kar dikin zêdetir wek kesê ku li ser serê wayê kar dikin disekinî xuya dike. Tişkî wanî tune cem e. Na tişkî wanî cem e. Çawa? Em celaniyê dikin, em rêjber in. Erê. Ana pirê vî gundî rêjberiyê dike. Ez û te wisa xuya dikin, ew wek yên ser serê me xuya dike. Ew jî rêjber e, ew cenan e. Gundkî de cenan e. Yanî. Ez herim Bismil ji ber ku me amade kirim ya biçim Bismil. Erê. Baş e. Niha ez pirseke qasa di min kirî ji we jî pirs bikim. Ger hevjîna we nexweş bikeve bikeve, hûn dikarin ji bêl wê ve çi karî bikin? Gava te dî divê gava mar serê mar here ku dê marê şîşî bike. Yani tu jî wek wî hevalê din dibêjî ez nikarim tiştekî bikim ez ê jî pê re herim. Em ê bikin çawa em ê yanî wer nabe gerek em li zaroka me zekin. Erê me mesela çawa mêze bikin hinekî veke ji me re hinekî em û temaşevanên xwe pir meraq dikin. Em karin xwarin çêkin. Îşler bêjin vî zem. Xwarin ji xwarinê em dest pê bikin. Tu kîjan xwarinê dikarî çêkî? Hema tu kîjan xwarinê bêjî meslekê maşiyê dikar me xwarinê çêkin. Tu dikarî dolma bipêçî? Dolma, pela, îşler bêjim van tiştê sûliyê me Ez giş karê çêkim. Wela tu marîfet ya heqe nîvro em werin cem te. Ser çawa. Sax bî spas. Niha em dîsa li we bizîvirin. Li vî gundî tişta ku herî zêde we bextewar dike, kêfxweş dike çi ye? Yekîtiya gund e yanî gund gundkî ji hev hez dikin. Her kes bi hev xeber de û yekîtiya gund xweş e û biya wî ji vî gund hez dikin. Wextî dinê hezkirina gund yanî îdara gundîkî zor e. Giş dişixulin. Giş ê şixulin. Erê em mana bên pambo garis dajon. Di vî gundî de çar heb dajon çîpçîne. Gêrî qalan giş ji xwe re rêjberiyê dikin. Giş derin avdana dikin, avdaniyê pambo dikin, garis dikin. Derin şifêriya wesayîta dikin. Pirê gund ev e. Yanî kêfxwesiya me gund, baxtariya me küçika gund, gund yekîtiya gund xweş e. Yanî gund giş li hevdû ye, giş bi hev xeber din. Ana berê berî niha 40 sal berê me digot jor û jêr. Ana jor û jêr tune. Em giş wek birê hevdû ne. Em darin malê wan ew tên malê me em 24 saet ba hev in. Erê ew hevgirtin hîna li holê maye xurt e hûn dibêjin. Hevgirtina me pir xurt e. Ana a hevgirtina gund pir xurt e. Yekîtiya gund heye û wekî dinê ev e. Erê baş e em spas dikin. Gotinek hûn jî ji me re bibêjin heye? Na sax be Xwedê ji te razî be spas dikim. Ê baş e. Hadê bi xatirî we em jî ji bo parvekirinên we spas dikin sax bin. Em bi xwe jî waz. Ka pêşî navê xwe ji me re bibêje em te nas bikin. Hecî Ziboyê. Zibîde. Dayika Hecî Zibîde. Erê. Tu çend sal çend salî yî? Ê wele de san belkî heftê heştê sal min kirî wele. Heftê heştê wele gor heftê heştê be tu hîn ciwan î. Wî re benê canan ku me lawo nikarim bi rê herim. Ê xel heta sed salî emir dikin. O sed sal navê sê sal sê saeta emir. Tu dibêjî garantiya min a sê saeta tune. Nexweş im nexweş. Mêrê wê tune nexweş. Erê zilamê we çi karî dike? Zilamê me bin erdê de wele. Bin erdê? Zû de rehmet kiriye. Alo vay 20 salî wî qed neqediyaye. Te dev ji martinê jî berdaye. Qey te te qederek ji destî kişand? Ne mêrê yanî em du hebûn. Di du bûn em. Erê. Û çû bajêr û ez jî li vir mam. Erê. He yanî tu ber neketî. Ew ber dikevim. Qurbana min û te bixwîne eniya min te bê. Mêrê xerab. Tu dibêjî ji mêrê xerab re. Tu jî. Ê besît e. Ê ka ji me re behs bike, tu behsa rojeka xwe bike, tu çi dikî? Serê sibê heya êvarê tu çi dikî li gund? Li gund? Wele çi dikim nan dixwim, li mê dikim û ez xwe rûdinêm, têm nav gund û têm derim malê. Erê mal mal dûr e ji vir? Mal ba mekteba kevin. Tu sporek baş jî dikî? He? Yanî tu hîn ser xwe yî ta tu ji wî wî alî bajêr tê yî. Li gor ewqas nerhetiyan jî dîsa tu baş î. Nala wele belangaziya ke birçîbûnê têbûnê car di mala Xwedê ava. Erê wek te muhîm e ji xwe meriv meriv çiqa nerehet be jî ger aliyê xwe yê baş bibîne ev tiştekî pir baş e. Baş bû tune. Dayê pir ji qemera jî hez kir, ji min zêdetir li qemera dinêre destê xwe dejîne. Ez nikarim wekî din bikim ya. Du keçikê hen yek zengî yek Ê baş e. Dayê merheba kam te jî nas bikin. Ser çava navê min Nesîbe. Dayika Nesîbe. Dayê hem ji halê xwe qayîl e hem jî ne qayîl e. Tu ji bo wê dikarî çi bêjî? Ê wele ez bo wê gorma min î mezin e. Pîreka zilamê wî xweha zilamê min e û pir zilm lê bû, mêrê jin anî ser. Belengazî dî û ke cihê kirin sê cara wê ji hev cihê kirin ji xwe jin zarokê xwe ranî. Zarokê jê cihê bûn keçikê wê xebitîn wê şandin hecê cakê şandin umrê û çoşka nexweşî wê didin toxtora tînin û keçik wê zewicî yek maye ew yek maye. Yanî zilam qederek neheqî lê kiriye lê baş e lê tişta baş ew e zarok lê xwedî derketine di wê bîrê de bû. Kurê wê jî her du kurê wê jî ne keçikê wê lê xwedî derketin. Keç lê xwedî derketin ê baş e. Pekî te qedrê keçê xwe dizanî dayê? Yek mêrkî yek mayê. Yanî ew hezkirina we her tim di dilê te de şîn e. Wele em li hev dixin şer dikin. Ewqas li te xwedî derketine qedrê te girtine. Wele min jî xwe li ser wan kir. Erê. Ê mêr miqber ra da a keçik a wiha bû. Wan xwedî kir. Ya ne zewicî heye? Yek mayî. Yek maye. Tu nazewicînî? Ê wele bi. Ê me ez belengaz im nikarim karkî bikim. Bila te jî bi xwe re bibe. Yan ba ba zava. Nabe qey. Na yek qela tişkî neke. Gotina bîstina vê yekê jî ne xweş tê ji dayê re. Divê ez em ba zava divê ez qebûl nakim. Ne. Çima çima bûk diçe mala zava? Bûk der qedera bê wê her ba mêr nere. Meriv meriv dikare vê yekê biguherîne bila bila zava jî were mala bûkê. Na na. Nebê çima tişkî nebê. Rojev guherî. Te wer got xeyîdî wele. Erê weleyî dayê di hêla vê mijarê de pir hesas e. Yanî ji ber ku jiyana xwe tev li ser her du keçê xwe daye, yanî ji dûrketina keça xwe dahî ji xwe re wek pir birînek mezin dibîne. Ser kurê xwe jî da, ser keçê xwe jî da, kur lê xwedî dane, keçikê lê xwedî derketin. Wa yek dayê li Entalyayê vê kat jî bayê xwazingehê tên bi wan re dixê divê ez zêjekê min xwedî bikim. Evîn bira kurê te xwedî kir divê ez narim ba bûka. Divê bûk min xwedî nake. Rast e. Ew wele belengazi de yextiyar e. Xwedê bi xêra me eşkê wê ye. Kes xurişkî pere jî nade wan. Erê rast e. Û erd û milkê ji tunu zilamê tunu kurê xwedî nake bi xêra me eşkê wê ye. Carê pêsirî distîne ji xwe pê xwe xwedî ew keçik. Lê baş e yanî herî kêm dayê de ew hezkirina jiyanê heye hîna li ser xwe ew ê li ser xwe dihêle. Çok şükür. Baş e baş. Erê baş e. Ka hinekî tu behsa xwe bike. Ê min çok şükür baş e memnûn im. Erê. Memnûn. Dayê jî memnûn e. Ê min malê min Stenbûl e ez têm vir yanî ez têm îznê vê dere ji xwe têm tetîlê. Erê. Mala min Stenbûl e. Erê. Yanî gund ciyek çawa ye ji te re? Gund xweş e, gund şehîr e, gund yanî baş e, şênayî heye, giş omidî ne, giş meriv in, bisilman giş ometa Mihemed in, em giş silman in. Erê. Hema. Erê baş e. Niha em li hinekî bi alî ew kê ve herin. Zilam, li gor we zilam divê çi karê pîreka bikin? Ê wele zilamê me divê kar kî yanî karê çi karê mesela nan hevîrê xwe, şîva xwe, zarokê xwe, ji xwe heywanê xwe xwedî dikin başqa zilamê me kar kî zêde me nakin. Li gor te zilama hevîr kiriba çawa bû? Na wê eyb e. Çima kî dibêje eyb e? Ez dibêm eyb e pîrek biseke zilam hevîr bikin na. Firnê de lo ewa de wê ji xwe re makînê çêkin hema kurmancî zilamê min destê xwe de hevîr bike ez jî rûnêm na. Li bajara li firûna zilam hevîr distrê. Ew ê makîneyê dikin ew jî. Na na hinek bi desta çê dikin. Na na î dest hilatine. Li mal jî we makîne stendine. Wele me li mal makîneyê ve tem. Em gava li tevî ji xwe tenwîr dikin desta têra hevîrkî dikin tenwîr. Yanî em divê karibin vê encamê derxin. Gava hewce bike zilam jî divê karibe hevîr bistrê. Îcab bike pîrekayî nexweş be nikaribe îcab bike ew ji xwe bike. Wê demê em gotina xwe ya serî paş de bistînin bêje dikare. Erê erê kare kare. Wê kar bike. Baş e dayê. Te got çi dayê? Min got qey we jî hevîr dikin. Em? Yanî ez hevîr nakim lê qemeramanê me hevîr dike. Vê sibê ji bo em werine kişanê ez du saeta li hêviyê sekinîm. Got min hevîr kiriye divê ez nan bibim tendûrê jî. Ê kam ya kare hevîr bike. Wele divê hevîr dike. Ne tenê hevîrî dike, diçe nan jî li tenûrê dixe. Pêşmalê xwe dike nan lê. Hela awirên dayê tu ji bûn lemberî te. Ê baş e, em jî ji we re spas dikin ji ber va pervekirinên we bi xatirî we belê temaşevanên hêja. Niha gera me ya li gundê Kerxê berdewam e. Kameramanê me jî kete kortikekî ji ber ku pir rexneyên giran xwarin. Wekî hûn jî dibînin gundê Kerxê bi rastî jî gundekî pir xwîngerm e. Şêniyên wê pir Dilnêzîk in, em gera xwe ya li gund berdewam dikin. Belê. Razî be merheba ser çavar hatê. Çawan in baş in? Baş in xwe tişte razî be rehmeldê bavê te. Niha min we da axaftinê kêriya we ya werdeka jî çû. Ê kam hem bidin pey wan hem em biaxivin. Ê wer. Erê. Hûn çi dikin wa bi ku ve dibin? Wela em wan dibin bêndera em dibira gihayê şîn bixwin bielmi bêndera ji hewşên kî derê. Bi serê xwe naçin? Na wela em wan dielimîne heya bielmî dî dî. Hêdî hêdî ev çend rojî ne? Wela vana va heye 20 ro me stendiye. 20 roj. Dibêjin werdek pir xwarinê dixwin. Wela werdek pir dixwin. Ez royê qowekî çêdikim ê boyaxê ez dim wan. Bi kêr tên hêjayî wê xwedîkirinê ye. Hêja ye em wan şer dikin goştê wan xweş e. Mirîşk jî hene, qaz jî hene. Mirîşka ez xwedî nakim ez werdeka hez dikim. Yanî tişta ez pirs dikim çima ne ew ê din çima ev tenê hûn hez dikin ji ber wê. Em wan hez dikin û mirîşkê nexweşî bê mirîşk hemen dimire. Niha dema piçûk in pir şîrîn in jî. Ew wela xweş e bira min kêfa min ez pir ji wan hez dikim werdeka. Ew qe hez dikî çawa di goştê wa dixwî? Wela ez hez dikim ê ka ez çav bikim. Ez çav bikim mecbûr im bixwim. Mecbûr em birçî ne goştê sor buha ye. Erê. Goştê werdeka daha erzan e. Yanî tu nexwe ne ji wan hez dikî ji goştê wan hez dikî. E wela ez ji goştê wan hez dikim yanî û ew jî xweşik in yanî mere ji wan hez dike. Binê çi xweşik gihayê çêrin dixwin. Ez fehm nakim hem meriv ji wan hez dike hem jî wan dixwe. E wele hem mere hez dike hem mere dixwe çav nikamî. Nakokî ye ev. E wele. Ê baş e dayê em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Razî be oxir be û ser çavan rahatin û û bi tim Kurdistanê ez silav gişar dişînim. Sax bin spas. Qewet be ji we re îşçî ne lazim in. Çawa deng nehat. He dibêjin em li ber îşçiya digerin. Temaşevanên nêja bi rastî hûn jî ji xwe temaşe dikin. Îşçiyek wek min jî zû bi zû nayê dîtin. Hûn çi dikin? Wala zibil em tabi bila nav erdê xwe ê heywana ye ê rêxe. Erê. Ev ev zibil çi qas sekiniye? Wala ba sê çar meh qediya ye. Sê çar meh. Yanî têrê dike ji bo ku veguhere gubrê û li erd bela bikin. Têrê dike. Carna dibêjin zibla şewitî ew mesela wê çi ye? Zibla şewitî ew e salkî dimîne sal lê zî vir re û zibla şewite serevdû ve wiya çêdikin. Erê hûn wêya çi dikin? Hûn wê jî davêjin nav erd? Ew te gişta nav erd ew ya ji bo şitla ji bo bexça em. Ji bo firingiya, bacana, bîbera. Ji bo ew bi kar tînin û kî nîve te nav erd ji nav erd merdê xwe tavêjin. Ev jî ji bo çandiniya hîn mezintir. Ê rast e. Ji niha ev zibla ku hûn birjîn li wî erdî hûn ê çi biçînin? Ê me de misir e pembû hema me çavê nav erd bela dikin. Erê hîna we biryar neda hûn ê çi biçînin? Erê. Na hîna biryar nedaye. Baş e. Niha karekî ku vê vî karê we hêsantir dike, makîneyek vêya hêsantir dike tune ye qey bi desta hûn bar dikin? Ê wele heye. Çi ye? Kemçe mesela em karin kemçê bînin bar kin. Erê. Îca em dixwazin betal îşê me karê me tune me got desta bar kin. Ji xwe re kar derdixin em erê baş e. Lê pir bên tê jê ew çawa dibe? Ê zê wele bên em îdare bikin. Tişt nabe. Yanî piştî wextekî pozê meriv hîn dibe. Ema me di elmandîna tu nû hatî bi te xuya bû. Ana min nexuya ye. Na bi min pirsgirêk tune ji pişt kamerayê dibêjin zêde bên tê. Ê wele bên tê bira bibêjin. Bila bila wî sekinin nek. Em gundî ne nav rexê de ne mecbûr e. Erê ê baş e. Ez ê karibim bikim. Ê tu de tu kêfa xwe yî aşte re. Ê kara jê be. Şevanên hêja ez di kar de germ bûme niha ji pişt kamera dibêjin bes e bes bikişîne em ji bêhna mirin. Lê niha ji bo kar jî berdewam bike em dîsa diqedînin. Rehmet ê bavê te be, wey Xwedê ji te re, ser çavê min, ser serê min. Wele canê te sax be, pir baş e. Halê me tu dibînî. Ka em pêşî we nas bikin. Ha em pêşî me em nas bikin, ma va ez Silêman im. Ah. Apê Silêman, niha te gubra belaşî dîtiye. Evîna belaş e. Ê evîna têra sê çar sala heye ku me Erdogan tavênê ê hukm dewletê. Sal ke wê çar pênc mehê me diqede, dûr meyê. Tê bi tê piçikî. Tişt nabe, tişt nabe. Çi tê serî ne pirsgirêk e. Ez ez te saxlem bin. A wek îşi be jî tune ne. Erê niha tiştek te got. Her cara ku hûn vêya li erd dirjin sê çar sala têrê dike. Dewama wî heye. Ha sê çar sala dewama wî heye. Sê çar sala ne hewce ye lê bikin. Ebede. Dewama wî heye. Ok tu lê nexê em belengazin em nikazin. Niha ev zibla li vir ya çiqas wext ye çiqas çend meh de ev qas komî ser hev bû? Ev vîna ev du mehe we qas tobiye ê heywana ye. Yê çend heywana ye? Ê çar pênc şeş heb heywan e. Welahî yanî tiştekî nakin tenê zibil zibilê dafirînin. Erê were were ew ya zibla başka me bê çi karî bikin. Ê baş e. Niha derdikevin derva jî têr giya dixwin? Têr giya dixwin wê çaxê zibilî ji me re nabe ji çolê ye. Erê. Ew heywa. Kî kî vê zibilê tîne li vir vala dike? Em vala dikin. Zilam vala dikin? Na pîrek vala dikin. Em nikarin vê hesiyê xwe xin. Çima nikarin? Na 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 ev karê pîreka ye. Yanî kî diyar kiriye ku karê pîreka ye? Em dibêjin em zilam in dibê bila pîrek paqij kin. Yanî bi te te goya em zilam li hev kom dibin dibêjin ev karê pîreka ye. Lê ku jin lê ku jin li hev kom bibin û bêjin ev karê zilama ye. Em mecbûr em bikin. Erê. Em mecbûr e kom bikin. Welahî ez ez îro li nava gund bigerim ji nav rêxistin bikim êvarê ez sibe roj jî werim rîxvalekirina zilama temaşe bikim. Rîxa wan jî wan dadigirin em jî dadigirin. Hûn dibin nav erd vêga ew ew mijar cuda ye li vê de hûn dibine nav erd. Aha ew jî were ye başka tişt e. Erê. Ê baş e. Wekî din hûn çi karî dikin? Ê wela karê çiftçîlixê ye. Tu xêtê tune ye û boş e. Erê tu çend sal e li vî gundî? Wele vaye 35 sal qediyaye. Çend salî? 35. Ez 6 salî me. 6 salî. Berê li ku bûyî? Ez berê li alî Mardînê bûm. Baxlîcekê. Erê. Bi Kurdî çi ye? Bi Kurdî navê çi ye? Bernişt. Bernişt. Çi bû sebeb tu hatî vê dê? Ê wela hema me wê çaxê hinek pere mere hebûn û muhacira malê xwe firot em jî hatin me ji xwe nika erd kirîn û mal. Erê hûn ji jiyîna vê dê qayîl in? Em jê qayîl in, em jê razî ne û xweş e baş e. Baş e. Niha min jî çend bêr avêtin bi te îşçîtiya min çawa ye? Baş e hew dibe. Bi kêr têm. Tirkî tu bavêjî. Ji wî alî bang dikirin digot gedê bajêr e nikare bixebite. Na na ê bajara çi hat bêtir xebitin. Bênayî xweş e loma. Erê baş e em jî spas dikin hadi qewet be ji we re bi xatirî we. Oxra we ya xêrê be ser çawan be ser. Spas. pêşî we nas bikin. Navê min Hezbî ye. Dayika Hezbî ye. Ka ji me re behsa gund bike. Gund xweş e wele çika jiyanayê xweş e. Karê wê heye inkî. Me re bi heywana re diştaxile. Yanî. Hûn ştexaliyên çawa dikin bi heywan? Ştexalî ne ştexalî uğraşmak. Mijûl dibin. Erê. Mijûl dibin. Û heywanê biçûk in, ê mezin in. Tevlî hev in. Ha biharê wexta bexça mexça ye, bexça datînin. Erê. Hûn mast jî çêdikin? Mast, penêr. Ka ji me re pêşî behsa çêkirina mast bike. Mast çawa tê çêkirin? Em çawa mast dikarin bi dest bixin? Mast serê sibê tê herî çêlekê bidoşî. Ez divê bidoşim. Tê bidoşî û bînî bikelînî. Hinkî wexta dikele, piştî dikele tu hinkî wexta ewa heta tiliya te jê bişewite. Neşewite gerek tam. Tu wê çaxê havên dikî û devê wê digirî û hinkî dimîne û çê dibe ji xwe. Çiqas dimîne? Qederê du saet sê saeta dimîne. Meriv piştî havên di berdê de du saet sê saet disekine heya bi sar bibe dû re dibe mast. Erê eynen. Erê. Erê. Baş e. Niha mastê mêşin û çêleka ferqa wan ji hevdû heye? Heye. Heye ê mêşina em xwedî nakine nizanim. Yanî em naxwin jî. Erê. Niyê çêleka tenê ew dikin. Çêleka hez dikin. Baş e. Wekî din hûn bi çi re mijûl dibin? Ê wilo wekî dinê gede mede ne der mektebê kar marê malê yanî ti tiştê zêde karê me tune zaten. Erê li malê rewşa we çi ye? Gotina we derbas dibe yan hevserê we derbas dibe? Ê ta nav me kurmanca tu zanî zilam hinkî serdestiyê pîrekê ne. Erê li gundê we jin jî zilmê zilama dikin? Hene hene. Zilmek çawa li we dikin? Yanî di malê de peyva wan derbas dibe hinik jî. Erê. Ne her kes yanî. Ya we? A me ne wele a me a Mehsûm derbas dibe. Erê. Navê zilamê we Mehsûm e? Erê. Çima hûn nikarin qey serdestiya xwe lê bikin? Na wele nikarim. Nikarim. Ew jî yanî ne zêde însankî basqicî ye jî car de jî demekî ez zêde feqîr im qey. Zilamê we zilamê we dema nexweş bikevin hûn dikare ji pêl we ve çi karî bike? Nexweş bike me her karî me dike. Na na ew çi karî dikare bike? Masûm nikar kar bike. Dikare hevîr bistrê? Na. Îro hevîr. Çima? Hevîr wela qet nekiriye nizane. Serê sibê mirte çêlekê dibe ez nayim. Bi zorî wî radikim. Ya lê di encamê de tê. Carna. Erê. Baş e baş e hinekî din û zext lê bikin yanî heya hevîrstrandinê rêya vê yekê heye. Na na a me makîne ye hîna me nû kiriye nizanim bişixulînim wî hawî mirtê. Yana normalde nayê nav heywan meywana. Erê baş e. Têkiliya we û jinên gund çawa ye? Wele mala me cêr de ez pir gund zêde nas nakim. Yani zêde naçin nayên. Ê mezin nas dikim yani gênc mêncê wan ez qet nas nakim. Yani gund ne xerab e gund baş e yani îtîfaqayî heye ji hev dur baş in. Erê baş e. Gotinek hûn li axaftina xwe zêde bikin heye? Na wele ka min bê çi tişkî zêde tune ye. Ev e yani baş. Baş e sax bin em jî spas dikin. Çavan ratin. Oxla xêrê be. Xweşî we bîne. Belê temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Kerxê bûn. Gundê Kerxê girêdayî bajarê Bismil e. Belê, me hewl da ku em rojeka xwe li nava gund bigerin û derbas bikin û deynin pêşberî we. Belê, ji bo gundê Kerxê em dikarin bibêjin ku ji derdora 800 malî pêk tê û zêdetir debara xwe bi çandiniyê, di çandiniyê de jî bi garis û pembû pêk tînin. Her wiha xwedîkirina sewalan Ango xwedîkirina çêlekan li vî gundî heye. Belê, îro em li gundê Kerxê bûn û me hewl da em bernameyekî pêşkêş bikin. Hêvîdar im dilê we çêbûye û we kêf jê standiye. Heya bernameyek din bimînin di xweşiyê de dem baş.